Êra Radyoyê Dengî Gel e. Ji Radyoya Dengê Gel Navenda Nûçeyên a Radyoya Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro 13 Tîrmehê 2024 an roja şemiyê li Brukselê saet 15 li Amedê 16 em ê nûçeyên dawiyê pêşkêş bikin dem dema azadiya Rêber Apo ye. Hûn gelê Kurd heta niha hatûn jibîrkirin. Sebeb dîsa ne dujmin tenê bû, em bi xwe bûn. Tu mafê xwe nedî destê xwe, bi şerê xwe xwe nedî ser welatê xwe, ne mumkun e dinya te nas bike. Bi şer te nas dike û niha di alemê de gelê Kurd deng dide. Ji bo welatekî, ji bo azadiyakê gelekî şer dike. Dijmin di pir aliyan de xwest alem me nas neke. Hezar derew, fitne û fesadî kir, me dinya nas neke ama niha dinyaya me nas bike. Dinyaya me rawe. Dijminê tenê bi me ye. Dijmin ji vê jî pir ditirse. Fermandariya Biryargeha Navenda Parastina Gel NPG bi mebesta salvegera berxwedana 14 Tîmehê ku di 42 saliya xwe de daxuyaniyek nivîskî da. Di derbarê daxuyaniyê de em ê bi hev re guhdarî bikin. Fermandariya Biryargeha Navenda Parastina Gel NPG bi wesîleya salvegera berxwedana 14 Tîrmehê daxuyaniyek nivîskî da. Di daxuyaniya Fermandariya Biryargehê ya NPG'ê de ev tişt hate diyarkirin. NPG got pêşengên berxwedana 14 Tîrmehê Kemal Pîr, Mehmet Xeyrî Durmuş, Akif Yilmaz û Elî Çîçek îşkenceyên herî hov ên mîtîngeran vala derxistin û berxwedana riya serkeftinê vekirin. Di şexsê van pêşengan de em hemû şehîdên xwe bi rêzdarî, hezkirin û minnetdarî bi bîr tînin. Berxwedêrên roja mirinê ya mezin a 14 Tîrmehê ruhê fedayî û hêza têkneçûnê dan tekoşîna me ya ku bi pêşengiya Rêber Apo mezin bû. Em soza xwe dubare dikin ku em ê li ser riya van berxwedêran bi ser bikevin. Ji bo ku gelê me bibe xwedî sibe rojeke azad, pkk li Kurdistanê xeta berxwedanê afirand. Dewleta Tirk a dagirker û mîtînger ku dixwaze vê xetê tune bike, li zindana Amedê li hemberî mirovatiyê sûcê herî mezin pêk anî. Pêşengên me berxwedêrên 14 Tîrmehê tevî zilm û îşkenceyên giran jî rê nedan teslîmiyet û xiyanetê. Pêşengên me bedena xwe dilop bi dilop helandin û bi vî rengî rûmeta me, hêviya sibe roja azad a gelê me û partiya me pkk bi canê xwe parastin û roja rûmetê ya neteweyî afirandin. Şehîdên 14 Tîrmehê bi berxwedana xwe dîroka ku ser bi jêr diçû guherand. Bi pêşengiya fermandarê mezin Egîd Masûm Korkmaz, gerîlayên azadiya Kurdistanê tekoşîna van şehîdên me dewr girt. Gerîlayên azadiya Kurdistanê ev tekoşîn bi pêngava 15 Tebaxê silav kir û veguherand cejna vejînê ya gelê me. Ruhê berxwedanê ya 14 Tîrmehê di fedekarî û fedayîtiyeke de ala me ya tekoşînê gihande lûtkeyê. Hêzên gerîla yên fedayî ev ruh gihande her parçeyekî xaka Kurdistanê û li dijî mîtîngeran zemînê şerê gel ê şorişgerî afirandin. Dewleta Tirk a dagirker û qirker mîna doh îro jî hemû rêbazên xwe yên şerê qirêj dixe dewrê û dixwaze bi tesfiyekirina gerîlayên azadiya Kurdistanê rastiya Kurdê azad û Kurdistanê tune bike. Hêzên HPG YJStarê bêy dudilî canê xwe datînin holê û nîşanî dagirkeran didin ku ew hevrêyên Kemal, Xeyrî, Akif û Elî Çîçekan e. Gerîlayên Azadiya Kurdistanê ev ala berxwedanê li ba kirine û di serî de eyaletên Bakurê Kurdistanê li Zap, Rojavayê Zapê ya Şehîd Delîl, Avaşîn, Metîna, Heftanîn û Xakurkê li dijî êrîşên dagirkeriyê bi fedayîna li ber xwe didin. Hevrêyên me nîşanî dost û dijmin dan ku rihê berxwedanê yê pkk wê ti cara têk neçe. Dagirkeran nikarin dîwarê berxwedanê yê gerîlla derbas bikin ku gerîllayan ev dîwarê berxwedanê bi tarzê şerê tîmên pispor, dewlemendiya taktîkî, performansa şer a bilind û serweriya teknîkî pêş ve xistin. Dagirker dîsa li hemberî fedayiyên Kurdistanê sûcê şer dikin, çekên kîmyawî û teqemeniya qedexekirî bi kar tînin, hêviyê ji xiyanetê û hevkariyê dikin ku bi vî rengî hewl didin encamê werbigirin. Tevî hemû êrîşên namerdane ên dervî mirovatiyê, gerîlayên Tekoşîna Azadiya Kurdistanê ji rihê berxwedanê yê çardê Tîrmehê tawîzê nade û welatê me Kurdistanê û doza azadiya gelê me bi fedayêna diparêzin. Weke gerîlayên Azadiya Kurdistanê ku pêşengên şerê gel ê şorişgerî ne, Em bi wesîleya salvegera 42emîn a berxwedana Rojiya Mirinê ya Mezin a 14 Tîrmehê diyar dikin ku em ê bêyî dudilî tekoşîna xwe ya li ser xeta fedayîtiyê bidomînin. Em ê li ser xeta berxwedanê ya 14 Tîrmehê israr bikin û meşa xwe ya Rêbertiya Azad û Kurdistana Azad bi serkeftinê tacîdar bikin. Em bi vê baweriya gelê xwe yê welatparêz û berxwedêr û hevrêyên xwe yên ku li her qadê Têdikoşin silav dikin û serkeftinê dixwazin. Ev siyaset siyasetê qirkirinê ye, siyaseta înkara Kurd e. Bes e dî. Bangê me ji bo wan ev e. Bes e yanî bê vîjdanê, va bê merhemetê, va bê hiqûqî nekin. Ev tevgera azadiya Kurd mafdar e, heqîqetek e. Hûn çiqasî hatin ser we nikabû tune bikira, tasfiye bikira. Divê heqîqetê hûn qebûl bikin. Belê, ji gerîlayên azadiyê çalakiyên ji bo 14 Tîrmehê, HPG di derbarê çalakiyên gerîla de agahî da û got, Li herêma Geverê 11 Tîrmehê bi taktîka sabotacê li wesayîta zirxî ya li qada Geliyê Oramarê ya di nava liv û tevgerê de bû hate xistin. Di vê çalakiyê de du dagirker hatin cezakirin, dagirkerek birîndar bû û wesayîta leşkerî îmha bû. Li herêma Metînayê 11 Tîrmehê di navbera hêzên gerîla û dagirkerên dagirker de şerekî dijwar qewimî, sê caran bi taktîkê sabotacê lê dagirkerên ku hewl dane bikevin araziyê û li araziyê belav bibin hate xistin. Lê belê hejmara dagirkerên ku hatine cezakirin nehate zelalkirin. Di danê êvarê de jî ji sê milan ve helîkoptera ku hewl dida were cihê şer hate xistin. Şeva 11 Tîrmehê ji hêzên gerîlla mudaxeleya helîkoptera ku li qada berxwedana ya Serê Metîna di nava liv û tevgerê de bû, kirin. 12 Tîrmehê bi taktîka sabotacê li dagirkerên ku li qada berxwedanê ya Dergelê hate xistin, du dagirker hatin cezakirin. Li herêma Rojavayê Zapê ya Şehîd Delîl 11 Tîrmehê bi çekên nîv otomatîk li dagirkerên ku li qada berxwedanê ya Girê Cûdî hate xistin. 11 Tîrmehê hêzên YJSTARê bi çekên nîv otomatîk li dagirkerên ku Li qada berxwedanê ya Girê Cûdî hate xistin. 12 Tîrmehê jî hêzên Yeja Starê bi çekên nîv otomatîk û da li dagirkerên li qada berxwedanê ya Girê Cûdî jî dîsa xistin. 12 Tîrmehê hêzên Yeja Starê bi çekên giran li dagirkerên ku xwestin li qada berxwedanê ya Girê Cûdî bikevin nava liv û tevgerê xistin. Tevgera dagirkerê Dagirkeran hate sekinandin. 11 Tîrmehê bi çekên nîv otomatîk li dagirkerên li qada berxwedanê ya Girê Amîdiyê hate xistin. 11 Tîrmehê bi çekên nîv otomatîk li dagirkerên li qada berxwedanê ya Girê Bihar hate xistin. Dîsa di heman rojê de mudaxeleya helîkoptera ku dixwest li qada berxwedanê ya Girê Bihar dakeve hate kirin. 11 Tîrmehê hêzên Yejestarê bi çekên nîv otomatîk pênc caran li dagirkerên li qada berxwedanê. ya Girê Bahar xistin di derbe li du çeperan hate xistin. 12 Tîrmehê dema ku dagirkerên li qada berxwedanê ya Girê Bahar ketin nava liv û tevgerê bi çekên nîv otomatîk hate xistin û tevgera dagirkeran hate rawestandin. 12 Tîrmehê hêzên gerîla mudaxeleya helîkopterên ku dixwestin dakevin qada berxwedanê ya Girê Bahar kirin. Navendê di derbarê êrîşên artêşa Tirk a dagirker ku bi teqemeniyên qedexekirî pêk anîn li dijî li dijî wan agahî da û got, 11 û 12 Tîrmehê tunelên li qada berxwedanê ya Girê FM heşt caran bi bi gazên kîmyawî û pênc caran bi teqemenî ên qedexekirî hatin bombebarankirin. Navendê êrîşên artêşa Tirk a dagirker jî wiha rêz kirin, Deh, 11 û 12 Tîrmehê qadên Şehîd Şerîf, her wiha Kolît, Kendekola û Girê Berbizina yên herêma Xakurkê pênc caran qadên Mîranê, Kanî Serkê, Deşta Kaliya, Rê Rêbînê, Zengilê, Zêvkê û Yekmalê, Dêreşê, Gûzê û her wiha Heftebaxê jî ên herêma Garê 15 caran her wiha qada berxwedanê ya Şêla Şêladizê ya ya Şêlazê biborin ya Metînayê carekê Qada berxwedanê ya Girê Bihar ya herêma Rojavayê Zapê ya Şehîd Delîl heft caran, bi giştî 28 caran bi balafirên şer hatin bombebarankirin. 11 û 12 Tîrmehê qadên berxwedanê ya Dergelê û Serê Metîna yên herêma Metîna û qada Şekîf li herêma Xakurkê bi helîkopterên êrîşê hatin bombebarankirin. HPG di derbarê balafira a şer ya bê mirov ku li Geverê kete xwarê agahî parve kirin. Navenda Ragihandin û Çapemeniya HPG'ê wiha di daxuyaniya xwe de diyar dike, 12 Tîrmeha 2024 an di saet 8:54 an de Balafira bê mirov ya şer ya artêşa Tirk a dagirker ku ji tîpa Aksungur ji aliyê ku dewleta Tirk ve li ezmanên Asosê difiriya ji hêla hêzên parastina hewayî ya Qendîlê hate xistin. Balafira şer a bê mirov a Aksungur piştî ku derbe xwar xwest ber bi Bakurê Kurdistanê ve menewra bike lê berê di derdora saet dehan li nêzî gundê Pîrzalan a navçeya Geverê ya Colemêrgê kete xwarê. Balafira Aksungur a ku kete xwarê şewitî û îmha bû. Belê, operasyona dagirkeriyê li Bagokê tevgera helîkopterên leşkerî dewam dike. Li herêma Çiyayê Bagokê operasyona dagirkeriyê bi tevgera helîkopterên leşkerî dewam dike. Çavkaniyên herêmî ragihandin ku artêşa Tirk a dagirker beriya niha li herêma Çiyayê Bagokê ya navçeya Nisêbînê operasyona dagirkeriyê dabû destpêkirin. Ji doh ve helîkopterên leşkerî jî tevlî operasyona dagirkeriyê bûne. Gundiyên ku li herêmê operasyonê dimînin destnîşan kirin ku gelek helîkopteran ji leşkergeha Cevat Paşa ya li navçeya Midyadê rabûn û di ser çiyayên Bagokê re difiriyan. Operasyona artêşa Tirk ya dagirker li çiyayê Bagokê her diçe berfireh dibe. Belê, partiyê rêxistin û saziyên civaka sivîl jî di derbarê êrişên dewleta Tirk ên dagirker li ser Başûrê Kurdistanê daxuyanî dan. Rêxistin diyar kirin ku Pêşmerge û DAIŞ'ê Bi leşkerên Tirk re di heman çeperê de ne. Berfirehiya daxuyaniyê. Partiya Herêmên Demokratîk, DBP, TJA, med, TUHAD, fed, MEBYA, der û Dayikên Aştiyê têkildarî êrişên Tirkiyê yên li ser Başûrê Kurdistanê daxuyanî dan. Daxuyanî li navenda DBP ya Amedê hat dayîn. Di destpêkê de Hevserokên Giştî yê DBP Çîdem Kiliçgun û Çar axifî û got, Desthilatdariya akp û MHP paşeroja xwe li ser şer ava dike. Ne tenê gelê Kurd gelên Tirkiyê jî bi şerekî mezin re rû bi rû ye. Çîdem Kiliçgun Uçar got, Şerê cîhanê yê sêyemîn heye. Tirkiye jî bi destê akp û MHP'ê vî şerî wek firset dibîne û êrişî gelê Kurd dike. Di van êrişan de li pêş çavên hemû cîhanê çekên kîmyewî bi kar tîne. Wezîrê Parastinê îro ev rastî înkar kiribe jî, cîhan dibîne ku artêşa Tirk ji hewayî û bejayî ve êrişên pir mezin dike. Di vî şerî de li gel leşkerên artêşa Tirkiyê, pêşmergeyên pdk û çeteyên paramîlîter yên wekî DAIŞ'î cih digirin. Çîdem Kiliçgun Uçar got ev nikarin sînorê Mîsakî Mîllî ava bikin. Berdêl çi dibe bila bibe gelê Kurd wê li dijî vî mêjiyê dagirker têkoşînê bike. Em bang li PDK'ê dikin ku nebe hevkarê dagirkerên Herêma Başûrê Kurdistanê. Akp û MHP ne dostên PDK'ê ne. Armanca wan statûya herêmê jî di nav de tunekirina tevahiya destkeftiyên gelê Kurd e. Li ser navê dayikên aştî Hava Kiran jî axifî û bang li PDK'ê kir ku nekeve xeta çeteyên DAIŞ'ê û got, Divê pdk û mala Barzanî vegerin ser riya rast. Li ser navê Med Tuhat Fed Ömer Işik jî axifî û got, akp, MHP, pdk û DAIŞ di heman kozikê de cih digirin. Hevserokê MEBYDER'ê Mehmet Emîn Kiliçî axifî û got, Sûcê herî mezin û giran êrişa li ser gelan e. Tirkiye jî vî sûcî dike û ew ê hesabê van êrişan giran be. Belê, cerdevanên ku dewleta Tirk a dagirker dixwest ku wan li Zapê, Avaşîn, Metîna tevî êrişa dagirkeriyê bidişerkirin, îstîfa kirin. Ji sedema ku cerdevanan nexwestin biçin operasyona ku li devera Başûrê Kurdistanê rastî gefxwarinê hatin. Ajansa Mezopotamyayê di derbarê mijarê de ragihand ku cerdevanên ku tablîgata gef teblîgat li wan hate kirin, gef li wan hatiye xwarin, bang li wan hatiye kirin ku biçin qereqolan. Ji cerdevanên ku çûne qereqolan re hate gotin ku eger beşdarî operasyonan nebin wê werin cezakirin. Ajansê destnîşan kir ku artêşa Tirk a dagirker xwest di hevdê Tîrmehê de kom ji 45 cerdevanan pêk dihat sewqî herêma operasyonê bikin. Lê cerdevanan çûna operasyonê red kirin û îstîfa kirin. Ajansê da zanîn ku heta niha 20 cerdevanên ji navçeyên Êlihê, Kercewsê, Qiblecewê û Qobînê îstîfa kirine. Gelek ji cerevanên ku neçûne operasyonê li navçeyên Sêrtê, Dihê, Berwarî û Şîrwanê jî cerdevanên ku ji neçarî tevlî operasyonê kirine û neçûne cihê erka xwe îstîfa kirine. Cerdevanan diyar kirin ku wan çekên xwe danîne û bang li cerdevanên din jî kirine ku erkên xwe û çekê erkên xwe neynin cih çekên xwe deynin. Berê li gorî agahiyên ku hatine bidestxistin ji ber îşlên dagirkeriya dewleta Tirk li Başûrê Kurdistanê 13 siyasetmedar, çalakvan û welatiyên Kurd di nav de hatine şehîdkirin. Di derbarê mijarê de ajansa Rojnewsê daneyên girîng parve kirin. Ji serê salê ve dewleta Tirk a li Başûrê Kurdistanê 13 kes şehîd kirin û her her kes jî bêdeng e. Ajansa Rojnewsê daneyên kuştinên ji serê salê ve tomar kirine û dibêje, Di hejdehê Çileyê de siyasetmedara jin ya Rojavayê Kurdistanê Firyal Silêman li Kerkûkê hat şehîdkirin. Di bîstê Sibatê de balafirên bê mirov yên dewleta Tirk a dagirker çiyayê Sêrê bombe kirin û du welatiyên sivîl Arîf Taha 61 û Beşîr Omer Elî 68 şehîd bûn. Di 29ê Sibatê de dewleta Tirk a dagirker bi balafirên bê mirov wesayîta Komîteya Şehîdan a Şingalê bombebaran kir û bavê sê zarokan endamê Komîteya Malbata Şehîdan Sadûn Mîrza Elî şehîd kirin. Doktor Abdulkadir Sabrî Toprak ji bajarê Betlîsê bû. Endamê HDP'ê bû û 13 sal bûn ji ber dozên siyasî ji Bakurê Kurdistanê koçê Silemaniyê kir. Doktor Abdulkadir Sabrî Toprak di nexweşxaneyeke taybet de kar dikir. Di 29 Sibata 2024 an de li ber xwaringeha Weste Hesen ya Silêmaniyê hat şehîdkirin. Di heştê Adarê de dewleta Tirk gundê Dewkê yê Şêladizê bombebaran kir û du welatî Seyîd Mubarek 35 û Arez Ferec 29 şehîd kirin. Birayê Seyîd Salih Mubarek jî birîndar kirin. Di heman rojê de balafirên dewleta Tirk a dagirker li Şengalê şervanên YBŞ'ê Mecda Hesen Xelef şehîd kirin. Di dudiyê Nîsanê de dewleta Tirk a dagirker li Şengalê wesayîtek sivîlan bombebaran kir û du kes birîndar kirin. Di sêzdehê Nîsanê de dewleta Tirk bombe li malek li bajarokê ser bajêr yê girêdayî Silêmaniyê barandin û cîwanê bi navê Mihemed Seyîd şehîd kirin. Di hejdehê Nîsanê de dewleta Tirk a dagirker bi balafirên bêmirov li Biradostê êrîşî wesayîteke sivîl kir. Bavê sê zarokan Serwer Hecî Qadir 46 şehîd kirin. Di 28 Nîsanê de dewleta Tirk li sînorê Çiyayê Xinêrê êrîşî welatiyan kir. Ehmed Heyderî, Resûl Çaklî ku giya kom dikirin şehîd kirin. Hejdehê Tîrmehê li Şingalê wesayîta rojnamevanên Çira TV û Çira FM bombardûman kirin. Rojnamevan Murat Mîrza Îbrahîm bi giranî, Medye Hesen û Xelef Xidir birîndar kirin. Mirat Mîrza li nexweşxaneyê dema dihate emeliyatkirin şehîd bû. Lê li beramberî van kiryaran heta îro dengê tu saziyên navneteweyî û rayedarên Iraq û Herêma Başûrê Kurdistanê derneketiye. Belê nûnerên malbatên qurbaniyên gorên komî yên Êzîdiyan berê nûnerê malbatên qurbaniyên gorên komî yên Êzîdiyan Îsa Rûbeydî Têkildarî vekirina gorên komî û radestkirina cenazeyên qurbaniyan civîneke çapemeniyê pêk anî. Îsa Rûbeydî diyar kir ku di sala 2015 de ji aliyê PDK'ê ve bi awayekî ne yasayî gorekî komî ku cenazeyên 67 Êzîdiyên Şengalî tê de bûn bêyî ku tê de testa DNA'yê ji kesûkarên wan bigirin vekiriye. Piştî ku Îsa Rûbeydî berpirsê Rêxistina Mafê Mirovan ya Bentilix Xeyrî Elî Îbrahîmî axivî û da zanîn ku tişta ku PDK a ku li hemberî kesên di gora komî de kiriye binpêkirineke cidî ye ya mafê mirovan. Xeyrî Elî got ku Em dixwazin, em daxwaz dikin ku lêkolîneke piralî û zelalî di derbarê vekirina gor gora komî de were kirin û dosya gora gorên komî ên Êzîdiyan jî radestî hikûmeta Iraqê were kirin. Em daxwazê ji civaka navdewletî dikin ku destwerdanê bikin û piştgiriyê daxwaza Êzîdiyan bikin. Em daxwaz dikin ku edalet pêk were û lêpirsîn di derbarê lêpirsînê vê berê lêpirsîn di derbarê vê binpêkirinê de pêk were. Li navçeya Tuşba ya Wanê erdhej pêk hat. Li gorî agahiyên saziya Qendîlê û AFAD'ê hate diyarkirin ku duh bi şev di saet 23 û 19 de bi pêla 4.3 li gor pîvana Richterê erdhejeke ku navenda wê navçeya Tuşba ya Wanê ye pêk hat. Hate diyarkirin ku erdhej di kûrahiya heft kîlometre binê erdê de pêk hatiye. Hate hînbûn ku piştî erdhejê pêlên siviktir li ser hev dû hev pêk hatin. Di derbarê ziyanên cidî yên canî û madî tu agahî nehatine bidestxistin. Di êrişa çeteyên DAIŞ'ê de du leşkerên Iraqî birîndar bûn. Rêveberiya navçeya Benî Seîd ya girêdayî parêzgeha Diyale ragihand ku beriya demekê li gundê Eytû Eytû di navbera çeteyên DAIŞ'ê û artêşa Tirk de şer derket, di encama şer de du leşkerên Iraqê birîndar bûn û hejmareke çeteyên DAIŞ'ê jî hatin kuştin. Rêveberê navçeya Benî Seîd Necîm Seîdî bûyerê piştrast kir û got hêzên artêşa Iraqê ji bo operasyonê çûbûn herêmê lê beriya operasyonê çeteyên DAIŞ'ê êrîşî leşkerên Iraqî kirin. Di êrîşa Îsraîlê li ser Xezayê de herî kêm sîh Filistînî hatin kuştin. Ajansa nûçeyan a Reutersê ser navê Navenda Ragihandina Hamasê nûçe parve kir. Hate diyarkirin ku arteşa arteşa Îsraîlê êrîş bir ser kampa penaberan a li Xezzeyê, di êrîşê de zêdetirî 20 Filistînî hatin kuştin û 90 jî birîndar bûn. Wezareta Tenduristiyê ya Xezzeyê jî ragihand ku di êrîşa ku li ser kampa penaberan a li herêma Mewasî ya li başûrê Xezzeyê de herî kêm 20 Filistînî hatin kuştin, wezaretê êrîş weke komkujiyeke hovane ya dagirkeriyê pênase kir. Berê em hatin dawiya nûçeyê xwe heta nûçeyên din bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş.